Ez serî de ev tecrîta ser Rêbertî rastî jî nayê qebûlkirin. Ez şermezar dikim. Ê ku mesela vê tecrîdê destekê dikin ez wan şermezar dikim. Ev e 26 salî Rêbertiya bo zindanê de tenê serê xwe rastî jî ev tecrîd nayê qebûlkirin. Ne milî însanî de ne jî milî civakê de ne jî mafê mirovan ew ên dibên em mafê mirovan diparêzîn gerek ev tecrîd nehatiba qebûlkirin ne jî nayê qebûlkirin îş heye însan wijdan hevitin ew însanê giş bi xwe re dibêjin em demokrasî dixwazin ew dewletê ku dibêjin wekî Swêdê wekî gelek ew ên mafê mirovan dibêjin em diparêzîn heger mesela însanetiya wan hebû heger însanetiya wan ne berjewendîn wan de ye heger ke berjewendî wan li ku derê heyên berjewendî wan însaniyeta wan bi girêdayî berjewendîn wan e demê berjewendî wan tê de heye ev tecrîd ser Rêbertî giran kirîn. Sedemî vê tecrîdê sedemî ev ev şer û ev qeyran û ev nexweşiya Rojhilata Navîn de hemî sedemî xwe ev tecrîd ser Rêbertî ye. La jinên wargehe ev şansê ku Rêbertî dayî me em bi wê şans serbilind în gelek em wextê me xwe heta niha ser lingan girtiye ew şansê ku Rêbertî dayî me lazim e em ê jî li Rêbertiya xwe xwedî bikevîn. Çiqa ew qîmetî wî dayî me em gorî wî qîmet em nêzîkî wî bivîn. Hemî jinên cîhanê hemî kes pê fikrî û bandor bûye em berê xwe dinê dewletên dinyayê mesela ji derveyê me ji derveyê Kurdan fikrî felsefa Rêbertî heqa bandor bûye. Mesela gelek mesela jinên cîhanê jinên derveyê mesela ji derveyê Kurdan miletê mesela evîn demokrasîxwaz gelek pirtûkên Rêbertî xwendîn û fikrî û bandor bûyîn. Rastî jî ew jin nihêge ew mesela însanên demokrasîxwaz nihêge fikrê Rêbertî dora ciwanên Kurd kom dibin meşan dikin em dibînin rojane beşdarî televîzyonan dibin. Ew tecrîd ser Rêbertî bit ser hemî girtîn zindana ser miletê Kurd hemî ye. Azadiya Rêbertî azadiya me girêdayî hev e. Banga min ji hemî miletê xwe yê wijdan re heye. Însanî demokrasî dixwaze, însanî însanetî dixwaze. Dê destê xwe destê dirêjê destê Rêbertî ke divê tecrîdê ser Rêbertî raket. Em tenê ne êdî tecrîdê dibêjin ravite, em dibêjin em êdî azadiya we dixwazîn. Wekî jin em dibêjin Tecrîd ne tenê tecrîd em li azadiya we dixwazîn lazim e dem û dest ev azadiya we bê pekanîn. Bêjim banga min ji hemî dayîkan re ji heye. Hemî dayîkên Kurd, hemî hemî dayîkên cîhan e. Rêber Apo xwedî derkevin ew azadî û ew serferaziya dayî tenê dayîkan dayî jinan wan jinan move lazim e azadiya Rêber Apo pêk bînin. Ev e 26 sal e serokê me hatî girtin. Ev tecrîda ser serokatiya me em wa dewletên destê wan nêv re em wa şermezar dikê. Ket sala çarê cî me çi agahî serokê xwe nîne ne riya malbatê ne parêzera ne gel fikar ji me re çêdike û mifta çareseriyê Îmralî ye. Lewma va tecrîd ser tecrîdê di serokê me. Dixwazim me serok bihêle. Dixwazim me fêrî bê serokatî bihêle. İnşallah miletê Kurd xwe hişyar bûye, xwe nas kiye. Ev fikr û felsefe û Rêber Apo hemî dinya jî bandor dibe. Ev fikr û ew dayî me ji nû, ev zanista dayî me ji nû tekoşîn heta dayî em ê tekoşîn bikî. Em jî wek jin, wek dayîk lazim e em vê tekoşînê berdewam bikî. Heta em fizîkî serokê xwe azad nekîn nêv xwe de em dev çalakiyê xwe bernadîn, em dev deh û doza xwe bernadîn. Dixwazin me û serokatiya me jê qut bike. Lê dewletên dinyayê nikar ti dewlet nikar me ji serokatiya me qut bike. Serokatiya me her zindî li dilê me de û nêv me de. Bila her kes rabe ser xwe. Rastî îro ne roja seknê ye. Em ê bi tekoşîna xwe rêberiya xwe rêbertiya xwe azad bikî îşallah demê nêzîk neyekî dûr. Eva çar sala ne te hiç ne ayla ne parêzerîn we ne mesela CPT hiç neçe nî serok hiç ma ti xeber jê nîne. Ev seroke ne serokê Kurd tenê ye. Ev seroke serokê dinya hemî ye. Ev seroke borî her dewletkê donî ser milê xwe. Mesela tiştî di hemî dewletê de tiştî çê hêj çê nevî hêç wi dewletê hizir nekirî ev seroke nêrîna xwe dibêje ev tiştî dê di vi dewlete de çê bit. Ji bo heqerê her kes dinyayê de nihêge fikrî we yê dixwîne yê sed fikir e. Van tiştane his hemî dijminî me xweş fehm dikete. Dizane ev însana dar bikeve miletî we, miletî yabancî her kesî dinyayê de tê pê ve ê girêdan. Wargeha Mexmîr ji zarogo bigira, ji pîro bigira wey ew dî wetê ji heft salê heta heftê salê meseleyê dikevin bi çalakiyê. Em serokê xwe zindî nêv xwe de bivînin. Meseleyê serokê xwe dixwazin. Yê Kurdistana xwe dixwazin. Dinya hemî bila ravisa xwe, bila bikeve tevgere em serokê xwe azad nêv xwe de.